Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekê bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê ya bername Civat taybet e bi çarenivîsa Kobanê. Ev mijar wê di her yek ji Birêz Cedan Elî siyasetmedarê Kurd û li gel Birêz Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel Birêz Elî Şêxo nivîskar û çalakvanê sivîl were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja biryar bû Doktor Erdogan Badînî jî mêvanê bername civat be lê ji ber têkçûna rewşa wî ya tenduristî nikarîbû beşdar be. Me hêviya ku zû baş be rewşeke rewşa wî ya tenduristî baştir bibe. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsên xwe arasteyî mêvanên bernameya civat bikin bi rêya hiştina komentan ve bi awayekî rasterast ku niha li ser ekranê arkê tê pexşkirin. Mamoste Elî Brahîm zê mijarê ji cem te dest pê bikim. Çi guhartinên veşartî, hişkere, her rengek bê guhartin di hevkêşa Kobanê de çêbûne çi li ser astê navdewletî çi li ser astê navxweyî heta ku bi vî awayî pêşveçûnên bilez li ser erdê çê dibin navbera Eyn Îsa û Kobanê de yek ji wan kê anîna hêzên Tirkî ser sinûr do vekişana hêzên Rûsî ji wê dirê û li gel çekdarên rijêma Esed anîna xwarê ye alên alên Rûsiyê yanî ev guhartin çi ne heta ku ev pêşveçûnên bilez ser erdê çêdibin. Belê kek Zinar silav û rêz ji bo te û ji bo mîvanê te kek Zinar û kek Elî û ji bo hemî guhdarên we. Di baweriya min de di tabloya ya cografî li rojhilatî Çemê Ferat ti guherandina ecêb çênebûne di warê navnetewî de ya di warê navdewletî de tiştek çênebûye tiştekî wayî bêjin berçav vê ecêbê çênebûye. Lê kişandina hêzên Rûsî ji Eyn Îsê û careke dîn yanî hatina hêzên rejîmê tê wê wateyê yanî edwarên neqeba Rûsya û neqeba rejîmê de careke dîn vedigerê. We dît îro yanî hêzeke rejîmê zeximtir bi meztir li Eyn Îsê bi cî bû, di xetên temasa bi cî bû. Di baweriya min de di tabloya siyasî ya cografî de tiştek nehatiye guherandin. Heta di nav hatinên navdewletî ya Em bêjin di wê de jî tiştekî ez nabînim yanî tiştekî ku pê di pêşerojê de wê biqewime. Tenê li Rûsya yanî pêgehê Rûsya di rojavayê Çemê Ferat de heta niha yanî rûneniştiye ka ew Amerîkanan wê dikaribin kîjan li kîjan deverê yan li kîjan sînorî wê dikaribin lihevhatinekê çêkine li ser rojhilatê Çemê Feratê. Di baweriya min de ev li dawî dimîne li ser Rûsya û li ser Amerîka. Herd hêzên sereke ê ku li Sûriyê ne, herd hêzên ê ku li ser Sûriya li Muxîdê jî di bawer im yanî ku li cihê zewiyê petrolê ne, cihê sella xîzayî ye. Ev mentîqa ew hîn tin li hev hatin çê nebûye. Di dawiyê de heya mentîqa rûnê, heya ev devera rûnê dibê Rûsya û Amerîka li ser projakî li hev dibikin, li ser tiştekî ku li hev dibikin. Baweriya min de ne Kobanî tenê ye, dedî we niha jî di yanî di gelek raporan de hatibû li Dêrûna Arê, li Dêrikê jî Rûsya carek dî çûn û careke dî vekişiyan. Di baweriya min de tê wê watê yanî wateya ku li ser li hev hatin di vê deverê de di nava Rûsan û Amerîka de çi nebûye. Lê li em bêjin yanî ti gefên li ser Kobanî ya li ser Îngilîsê ez di pêşerojê nêzîk de nabînim me. Di baweriya min de her yanî guherandinek bi hewceyî lihevhatinên navberî nîye, navdewletî ye ji berî vê çêbûye di tabloyê Sûrî de. Yanî deverek bê lihevhatinekê, bê peymanekê di nava hêzên ku li Sûriye hene, Ne di baweriya min de wê çêbibe. Çi deverên hane ku tevgîr tê de çêbûye ya hêzek jî kişiye hêzekê dîn derbasî bûye. Ew di kur de hatiye li hevhatinên nav ew dewletên ku rola xwe ya bi pêkeyên xwe li Sûriyê heye bûye. Di baweriya min de Eyn Îsê jî hinekî taybetmendiya xwe heye vê deverê yanî Eyn Îs heta digê Çemê Feratê yanî Sidûdê yanî Kerebê li wir in bîtir yanî ev eva jî Tê merkezekî ê taxa e, bi tenê kî li vê derverê bê tehekumê dikanê bi Heleb bike û bi Minbijê bike, bi Bawê bike. Ne di wê qolayî de yanî careke din hevhatin di demekî nêzîk de li ser vê deverê çêbû. Baş mamoste Elî, mamoste Cedean di vir de mamoste Elî dibêje tiştek ser asê navdewletî çê nebûwe. Bes tevger di hêzê Rûsî de çêbûwe. Di vir demê behsa hêzê Rûsî bikin. Ji ber çi hêzên Rûsî ji gundewarê Til Temrê û ji gundewarê Eyn Îsa vekişiyan 8 kîlometran ji Eyn Îsa dûr ketin. Çekdarên rejêmê bi wir de çûn. Li ger wan deh, her duh, roja deh, 500 alavên leşkerî, otomobîlên leşkerî çi zerîpoş û yên barhilgir ji Til Temr û gundewarê Eyn Îsayê vekişiyan. Yanî ev tevger bi hêzê Rûsî di dema niha de ji ber çi ye? Eger ti rêkeftinên veşartî nehatine kirin, her duh jî lûtka sêalî ya Rûsî nime navbera Rûhanî û Erdogan û Botîn de bi yek awayî li dijî wê çend dibin ku em ti otonomiyekê hikûmzatî li Sûriyê qebûl nakin. Yanî Ev guhartin li gel va lêdwanên bi vî awayî her carekê lûtka sêalî çêdibe lê welatên gerentor em bêjin musîbetek dû xwe tê. An gef. Belê ême ji xwe silav û rêz ji bo mêvanê te û temaşevanên hêja û guhdara. Ême ez dibêjim rêkeftinê dualî di nav Tirkiya û Emrîkana de û Tirkiya û Rosa de tiştê çêbûne. Çi tiştê derketine ser ragihandinê an mane nehênî di nav wana de, heta niha zêdeyî wana tiştek çênebûye. Ti gavê zêdeyî rêkeftinê di nav her du quwê sereke de, hêzê sereke de di rewşa Sûrî de, Emrîkan û Rûs, zêdeyî wêna çênebûn. Ev liv û tevger û guhertina zeviya û cihê xwe û ew bi eskeriyên dibêjin îade temewda nizam li vê dê çine vir li vir dê çin. Meselen Rûsya hatiye devera Dêrûna Axê. Berî deh roja hatin cihê Fatiha û Ezayê girtin û gundiya gazin û gilih kirin û qebûl nekirin û niraziya xwe dane xuya kirin vekeşiyan. Wê rojê di nefsa rojê de vekişiyan çi. Duh jî dîsa vegeriyan. Dîsa vegeriyan vê neqlê bi hêzeke xurttir û hatine li wir dirûnihin û li wir dirazin cihê wa dîsa dest ser danîn. Bes bo zanyariya îro jî vekişiyan. Îro temam temam. Ev ev lebata Rûsî Ême dibêjim ji ber ew Emrîkan nakok in li ser hinek mesailê teknîkî. Ser ê stratîcî bê goman ez dibêjim 100% îtîfaq di nav wa de heye. Tişta ku xwe bi hevdû dixwerênin çi ye? Yanî her yekê cihê xwe xwe bidê xuyakirin xurtir e û wek tu bêjê şert û mercê xwe li ser êdî bi bi bimeşênê an cî bi cî bikê. Rûsya tiştekî sereke li pêşiya wê ye. Di di Sûriya de çawa desthilata Beşar vegerênê berî 2011 yek xaka, bostek xaka Sûrî ji dervey desthilata Beşar nemênê, dûv re prosa siyasî dest pê kê, dûv re îda qebûl bikê bi Amerîkane re. Amerîkan berevajî wê dibêjê hetanî Beşar, ricêma Beşar qebûl nekê prosa siyasî û qebûl nekê herê Cinêv û qebûl nekê komîtê opozisyonê û ricêmê bi hevdû re rûnin û em prosa siyasî dest pê nekê em nahêlin tiştek serrast bibe yanî. Berevajî hev eşkere dibêjin vê selfê. Civîna duhpêrekê a di nav her sê dewleta de çêbû ê Astana de. Rûsya û Tirkiye û Îran. Rast e ev dewleta roj roja civata dest pê kirî û qeyrana Sûrî dest pê kirî û destwerdanê gelekî bi gemar destê wa bi gemar in di Sûriya de. Ev hemî dewlet destê wa bi gemar in di Sûriya de. Bi rastî tiştekî xêrê mirov ji wana hêvî nake ji civatê wa. Lotikê wa çiqas çêbibin Mirov dibê qey ji pîlana pê ve li ser pêkhatiyê Sûrî nînin û bi Sûrî tevayî di encam de zirarê dibînê ji va lotikê wayê û civatê wayê got çê dibin. Em weke Kurd, em weke Kurd çilo xwe dibînin vê de? Em çi hêviya ji Tirkiye û ji Îranê û Rûsya? Rûsya wek dewleteke mezin û û di Meclis el Emin de û xwedî vîto û ji duwel ê duwel el uzma tê hesêbê ji dewletên mezin ê dinyayê bi rê ve dibin û îdare dikin, beramberî Emrîkana rik rik rikberiyê pê re dike. Hêviya me em wek miletekî bindest û daxwaza mafê xwe dikin di Sûriya de, em ne daxwaza parçebûna Sûriya dikin. Va daxuyaniya, daxuyaniya wana ez ê tozekê talîqê ser bikim heger mecal hebe. Daxuyaniya wan sê tişt tê de sereke têne xuyakirin. Ew jî razîkirina her sê terefa ye. Yek jê a ku bi hev re Îran û Rûsya lê tê re digihine hevdu, mana ricêma an xaka Sûrî bimêne yek. Parastina yekbûna Sûrî. Ev tê de hemû tê de mitefiq in di vêna de. Desthilata Sûrî di babê li ser xaka Sûrî bi tevayî dest hilat bê, ev daxwaza Rûs û Îran di vêna de digihine hevdu. Rûsya wê çilo vêna biparêzê, yek yanî yekbûna xaka Sûrî biparêzê û Tirkiya beşekî mezin ji xaka Sûrî dagîr kiriye. Çi li Idlib bê û çi Efrîn bê û çi berî wêna Cerablus û Dir El Furat û ev derê henê û anha jî Serê Kaniyê û Girê Spî ew nekirine û hê jî gefa dixwê li ser ve awa. Bi çi bi çi awayî Yanî xe yekbûna Sûrî ji kê diparêzin? Bê goman Kurd ne xeter in ser yekbûna xaka Sûrî. Û pêkhatiyê Sûrî bi tevayî ne xeter in, yanî metirsiyên teşkîl nakin li ser yekbûna xaka Sûrî. Ê ku ê ku xeterê teşkîl dikin ev dewletê dest destwerdanê tê de dikin. Û Tirkiya bi taybet. Anha Îran Dema gelekî piştgêriya rejîma Beşar dike bi perê xwe, bi leşkerê xwe bes bi nehênî. Belê. Ji ber nikarê eşkere cebhata vekê, Îsraîl heye, Amerîka heye, dewletê Îtîhad Ewropî hene, evna qebûl nakin vê siyasetê bi vî rengî bimeşê. Ê me em weke Kurd ez dibêjim gor xwendina xwe tiştek metirsî û xeter li ser deverê ji vir û pê de paş Serê Kaniyê û Girê Spî Tirkiye nikarê yek bostê dagîr bike heger Amerîkan û Rûs tefahumê û îtîfaqê nekin li ser. Yanî rêkeftinek nav wa de çê nebê. Her du alî glopa kesk ji Tirkiye re. Ebeden bê glopa kesk ji her du aliya, ebeden Tirkiye nikarê bostekê derbasî Baş. yek cihî bibê. Baş e mamoste Cedan. Mamoste Elî Şêxo ez bi xwe dimecim te. Dixwazim tu jî nerîna te derbarê pêşveçûnên ser erdê ku çêdibin li Kobanê. Çi şirove ji we re tê kirin? Metirsî li ser Kobanê heye ya ne? Belê. Êvara te û mîvanê te û hemî temaşevanê arkê xweş be mamoste Gelek spas. Em ê di vegerin li ser daxuyaniya Stana ku li ser wî esasî em ê vê mijarê geftûgo bikin. Belê kirim. Wextê ku di daxuyaniyê de dibêje em qebûl nakin ku tiştekî nuh li ser xaka Sûriyê çêbibe û bi navê dijî tîrorê yê tiştekî ne yasayî ye. Ev ya xuya dike ku dijî projeya kurdî ye bi yanî xala yekemîn, xala duyemîn dijî projeya Emrîka ye. Vê derkê jî dide xuyakirin ku ew û Emrîka ev hersê alî û Emrîka ne li hev in di projeya Bakurî Firat de. Li ser vî awayî jî ev biryarê wan hatine, biryarnî yanî bi rastî cihê matbayê ne ku carna merî xerîb dibînê. Yanî wextê ku dibêje çênabe ev nifta were firotan bo kesî ji xencî rejîmê, yanî hemû li ser mesela desthilata rejîmê digihine hevdê û dixwazin projeya rejîmê ew ya pêş kevin. Bi her hal yanî em dizanin di dîrokê de dijminê Kurdan çi projeyekî bo pêşketina Kurdan û çareseriya Kurdan çê bibe, ev dewlet tevî nakokî xwe digine hevdê û beryarnî tund dijî Kurdan derdixînin û problemekê li wê deverê çê dikin. Mamoste Elî, mebesta te, mebesta te di vir de Ku ev tevgera çê bûyê, tu dibêjî dijî meşrû'ê Amerîkî ya Rojhilatê Çemê Feratê. Yek ji dawîn hengavên meşrû'ê Amerîkî ew bû ku aliyên Kurdî tefahumek navbera we de çêbê. Em karin bêjin li dijî wê tefahumê weke ku tu dibêjî amajê pê dikî? Ne, ez dibêjim yanî ne bes ew tenê, ne bes ev biryarê stana ne yanî daxuyaniyê stana ne û ev şerê ku li li sinorê Başûrê Kurdistanê û Tirkiyê jî dibe ev jî fişareke li ser Emrîka û li ser Başûr jî ku destê xwe vekişînê ji va daynûstandin û nêzikbûna helwesta Kurdî li Rojava. Ev tiştekî gelekî balkêş e ku îro çê dibe. Xuya ye ku Emrîka. Ne li gel wana ne. Yanî ti îtîfaq di nêvbera wan û Amerîka bo vê projeyê û bo vê hevdîtinê û bo çareserkirina devera ku nav lê dikin Bakurê Ferat tiştekî wiha tune ne. Ji ber vî awayî jî ev hersê alî serîkî dikişînin û Amerîka jî bêdeng dimîne li ber va kiryarê îro ku têne kirin çi li devera Kobanî bê çi ku yanî belkî helwestek hebû li ser sînorê ê Başûrî Kurdistanê û Baş belê mamosta Elî. Belê. Baş e belê kerem ke berdewam be. Belê. Yanî gelek xal hene divê merî li ser bisekinê û yê herî girîng ku çima rewş bi vî rengî didarê û em wekî bizava kurdî, wekî xelkê kurd ne di gel vê pêvajoyê ne û em nagihêne vê projeyê gelo wê pêşerojê de çi di Tirkiyê vana de hebe, çi Emrîka û çi ev dewletê din Yanî roj bi roj tu dihesî ino tiştek tune ye, ê me agahiyê me li ser tiştekî pêşerojê tune ne. Ev ya jî rastî metirsiyakê li ser deverê çêdike û bi taybetî îro li ser devera Kobanî çêdike û yanî bi her hal Sûrî namîne wekî berê. Yanî ev cografya Sûrî wekî berê namîne, ev rêveberiya Sûrî û nîzamê Sûrî mewcûd ev rejîma wekî berê namînê lê ji me va ne zelal e wê di pêşerojê de çi çêbibe û ro bi ro di nêrî yasayê wan têne guhartin û tiştê wan têne guhartin û xalê wana li hevkirinê dûrî hev didikevin û xalnî nû têne avakirin. Ev tişta jî belkî di dîrokê de ew kongir û hevdîtin û komcivînê mezinê ku ji salê 1916 hetanî 1923 tê bîra meran ku li dawî danzdeh sêzdeh kongir û komcivînê mezin gihîştine beryarekê û ev dever wekî proje li hevdu û para hev kirin û anha jî yanî tiştekî din çê şîvekî nuh çê divê di vê şîvê de jî heta niha destê me tê de tune ne û em nizan çê Baş e mamoste Elî. Mamoste Elî Brahîm zê dubare berê xwe bidime cem te. Mamoste Cedan got ku ev tevger li dijî proje Amerîkî ye. Çendê li dijî hev in lê divê rêkeftin navbera we de çêbê. Mamoste Elî Şêxo jî dibêje ku li dijî ev li hev têgihiştin tefahuma ku çêbû navbera aliyên Kurdî de naxwazin ku tefahum çêbê navbera aliyên Kurdî de. Di vir de pirs ew e Rûsya Ji ber çi li dijî wê tefahumê ku ew her du mêhvan amaje pê dikin û peywendiya vê tevgera dawî ya hêzên Rûsî bi lihevtêgihiştina navbera aliyên Kurdî de çi ye? Gelo peywendî navbera we de heye yanî wek em bêjin redfe'leke yanî va em ne razî ne Rûsya li ser erdê dixwaze redfe'la xwe bi cî bike nameyekê bigihêne aliyên Kurdî bo nimûne? Belê yanî ez jî tekezî li wekû Kek Cid'an anî ziman yanî nakokiya ku nexeva Amerîkanan û Rûsan di vî mijarê de heye lê nakokiya mezin di baweriya min de li devera Idlibê ye yanî bi daxuyaniya Botîn re me guhdarî kir yanî tiştên ku sext yanî tiştên tojiya li beramber Devera Idlibê daxuyanî da ne ku wekû devera me da lê di zihniyeta Rûsan dê bi careke dîn Sûriya vegerê dewletekî merkezî li wê ser wê merkezê tefahum ne qeba wan û Amerîkanan de çê çê bibê di baweriya min de di zihniyeta Rûsan de ya di felsefeta Rûsan de tune ye di proja Rûsî de ku dever ne ne tabiî merkezê bin merkezê qesta min jê Şam e Dûmeşk e yanî projeyê merkezî li Şamê Ew rûnê yanî li ser vî hawî Cumhuriyeta Sûrî bidî Her wiha jî yanî ew tiştên ku Amerîkanan li vê deverê yanî li devera Rojhilatê Çemê Feratê yanî serpereştiya wê dikin ne bi tefahumekî Rûsî ye ev jî tiştekî rast e. Lê gelo pirsiyarek xwe birda pirs dike yanî cara yekemîn e Amerîkanan bi şêweyekî zîndî berçav têne nêv projeyekî yanî Wê di dikanîna va hêzan de bên li pêş projeya Amerîkî bisekinin, di baweriya min de ez dibêjim Amerîkan heger cedî bin, heger semîmî bin di vê projeya xwe de ne di baweriya min de ya bi hersê dewlet wê karibin li pêş projeya Amerîkî bisekinin. Tê li wê bisekinê yanî ka çendî projeya Amerîkî wê Amerîkî yanî musir bine wê Amerîkî wekû dibêjin semîmî bine li ser vê projeya xwe yê ku cara yekemîn e yanî ê ku wekû merî jê fehm dike cara yekemîn e berçav têne projeya kî yanî carê. Pêş bi nixamtî dihatîn ku yanî bi veşartî diçûne projeyên lihevhatina aliyên kurdî ya lihevhatinên aliyên sûrî. Lê cara yekemîn e ku Emrîkanan berçav li ser ragihandinê derdikevin dibêjin em yanî riayeta vî dayûstandiran dikine yanî. Di baweriya min de ne bi kolayî ye ku Rûsya yanî serê xwe li vê projeyê bidê û dewletên din jî serê xwe li vê projeyê bidin. Heger Emrîkanan yanî cedî bin di vê projeyê de di baweriya min de wê proje herê sêrî ye. Lê di sekinê li ser aliyên hane ku beşdar in lê vê dayûnistandinê de heta çendî heta çend yanî em dikarin tehemula projeya Emrîkî bikin û pêşeroja Sûriyê bikin. Di baweriya min de hinekî zehmetî di laşê me de jî heye. Giranî di nav laşê me de jî heye. Em ê çendî dikarin ne tehemula vê projeyê bikin ji bo pêşeroja Sûrî. Yanî piştî zagona Qeyser ya Sîzer ku hatî danîn di baweriya min de yanî gelek kes dibêjin yanî di pêşeroja Sûrî de helekî siyasî meqûl nêzîk dibe. Yanî gelo heger em ne li hev dibin wê çendî em dikarin ne bi vê projeyê re bimeşine. Ême di baweriya min de ez dibêjim yanî heger em ne hazir bin wê ji me derbas bê, proje Sûrî giştî ji me derbas bê. Lê divê em hazir bin wê, divê laşê me vê giranî tehemul bike. Belkî haliyekî haliyekî dîtir xesarê bide, haliyê dîn belkî dîtir xesarê bide. Lê divê projakî li vê deverê projak rûnê. Ew proja ku hemî aliyên kurdî ne tenê hemî aliyên kurdî jî hemî pêkhateyên vê deverê ku xwe tê de bidîtin yanî ne tenê aliyek bi zora tifingê ya bi zora felsefeta xwe li ser vê deverê li ser pêkhateyên vê deverê felsefeta xwe wek ku dibêjin îsqat bike. Di baweriya me de piştî vê jî piştî projeyê Emrîkî ne tenê kurdan wê xwe bigire, projeyê Emrîkî wê pêkhateyên dîn ji ereban, ji siryanan, Çi pêkhateyên vê deverê de hene li xwe bigire ji bo dikarin li hundir projeyeke û hevbeş da ku dikarin li vê deverê bi hevdî re jiyan bikin û va proje heya ku rûnê yanî di baweriya min de bi hewceyî dîşkar e ne hewceyî aliyên kurdî tenê ku dikarin li hev werin tenê va projeya dîş na. Ê min ez dibînim hewceyî ku ereb û siryan û hemî pêkhateyên vê deverê ku di hundir vê projeya Amerîkî de hebin Heya ku va proja rû bû û ez baweriya min de heger Emrîkî Emrîkî yanî li vê ceddî bin di vê projeyê de semîmî bin di baweriya min de wê proje herê sêrî û kesek jî nikare serê xwe li projeya Emrîkî bide. Yanî dewrên têne lîstin pir caran tu dibînî dewrên bilwakelên in. Ev dewletên ku gelek dewran dilîzin yanî dewletekî li astê Fransa de li astê Fransa de dewrê wekalê jî niyebeten an Emrîkan pir caran teklîf bûye. Wê çawa dewletên nav herêmî nav yanî bêjin cîranên Sûrî wê dikarin ne serê xwe li projeya Amerîkî bidin ez hinekî dûr bim. Baş e mamoste Elî. Di komentan de gelek biraderan pirsyar araste kirine. Di her pênc biraderên ku pirsyar araste kirine pirsyareke hevbeş navbera we de heye. Cemşîd Ebdulhelîm Mihemed Elî dibêje, Gelo Amerîka wê sozên xwe ji bo Kurdan bi cî bike yan jî wan we biparêzê ji komkujiyan ku careke dî tûşî komkujiya nebin. Her wiha di heman demê de Xebat Zeyto jî dibêje gelo Amerîka sinûrê wê ev meşrûeyê ku niha we behs kir meşrûeyê Amerîkî ku îadet îtîbar jê re çêkir bi tefahuma ku çêbûna bera Kurdan de wê sinûrê wî meşrûeyê Kobanê cî li xwe bigire ku parastî bê Ji metirsiyan û gefan di heman demê de jî bi Çinar Hesen pirs dike dibêje gelo navbênkarî û sata ne ku wasta û sata mabeyna Amerîka û Tirkiya de heye ji bo Kurdan yanî Amerîka wê navbênkariyê serperiştiyarî bike? Komek pirsyar eger tu bersiva we bidî. Pirsyar ji min re ye kekê Zinar em di Elî hene ji ber ku. Ne mamosta Elî tu ye Elî Îbrahîm kerem ka. Kir. Zanî rast e yanî ka projeya Amerîkî heya kîja deverê wê xwe bigire heya niha Amerîka de ne zelal bû vê vê mijarê re yanî kîja heya cografî yên heya kîja deverê xwe bigire di baweriya min de heya niha Amerîkanan dibêjin tenê ew deverên em lê ne ew di Em eleqeta va devera dikin. Lê di baweriya min de va proje wê çemê Firatê hemî li xwe bike. Yanî çawa dikarê Amerîkanan dikarinê aliyên Kurdî li hev bînê her wiha li aliyên dî jî yanî li li kêleka wê li ser eleqatên dewletên cîwar re, dewletên cîran re dişixulê. Yanî Amerîkanan ku eleqetên me xweş bike, em nebine dijminê hev de. Em yanî meydana xebata xwe careke dîn meydana me ya bajarên me nebe meydaneke xebateke dîn bi wekalê îcar em jî li meydanên xwe xebateke dîn bikin. Ev jî Emrêkanan wanî zimane û her di projeyê de jî heye yanî bê ev devera xalî bê ji ji sîraatên yê ji. Em bêjin ji devereke dîn re yanî. Yanî di baweriya di baweriya min de yanî Emrîkanan bi vê carê yanî careke dîn dubare dikim. Emrîkanan ku bi şêweyekî zindî, bi şêweyekî berçav têne têne vê mijarê hinekî dilrehetiyê li cem Kurdan û cem pêkhatên deverê di baweriya de wê çê bikî. Yanî ti caran e Emrîkanan ne somal e ku her her ne projatê û berçav derkevin û li ser ragihandinê û li ser mîdya derkevin. Carekê din jî bêjin ev proja ne kî sêrî. Ez dibawerim em her alî jî mûc berin ku em biçine nê proja Emrîkî, ne Emrîkana paşe nav proja xwe bikin. Yanî di baweriya min de projake Emrîkî heye, belkî hemî xalê wê ne zelal bin ji hemî aliyan re, lê projake Emrîkî li vê deverê heye. Em neçar in ku em her aliyên Kurdî jî em vê projê qebûl bikin û hemî pêkhateyên dî jî vê projê qebûl qebûl bikin û derbasî nê vê projê bibin. Her wiha yanî heger heger qebûlkirina vê projeyê heger laşê me tehemula vê vê projeyê bike û em qebûl bikin ez di baweriya min de wê aramiya ku li vê deverê hemî çêbe ne deverên tenê ê ku Emrêkanan lê ne yanî wê va proje ne li dervayî tefahumatê Rûsî, Tirkî em bêjin yanî ew dewletên ku hane di di vê ewê de di vê Di vî erdî de hene wê ne li dûrî wan bê. Amerîkana jî bi zelal dibêjin yanî em ne li dûrî dayûnstandina bi Tirkiye re ne, em ne dûrî dûrî dayûnstandina bi aliyên dî re ne ê ku li ser vê xaka Sûriyê hene yanî tenê Êranê belkî dayûnstandinên wan pê re tune bin û dewletekê dibînin ku menbea îrhabê ye lê dewletê din dayûnstandinên wan wekû bi aliyê Kurdî re hene bi wan re jî. Baş e mamoste Elî Brahîm. Mamoste Cedan. Ez ê vê pirsivê te Kerem kir. Ne pirs heye her zê pirsê arasteyê te bikim yanî ew sedî sed e. Baş e. Ê me dibêjim siyasetê va dewletê mezin û destwerdanê di Sûriya de dikin Emrîkan û Rûsya û dewletê herêmî Tirkiya û Îran li gor bercewendiyê xwe lebata xwe dikin. Û her yekê proje di serê wan de heye, çawa ne mehrûm bê ji kaka Sûrî û weraseta xirabûna Sûrî û wêrankirina dewleta Sûrî an jî nemana wê bi çi rengî cardî îadet î'mar her yekê hiseta xwe tê de bibînê, wê çawa ava bikin, şerîkatê xwe wê çawa, kompaniyê xwe çawa tê de bişuxilênin, wê çiqasî qezencê jê bikin, di rêya Umum Mitehîde re wê çawa xwedî rol bin di hundir wê tertîba yanî werd'ê Sûrî. A ku di emeliya siyasî re derbas bibe. Ana çilo her yekê rola xwe dibêje. Niha Emrîkan ket berê we kete întîxabatê hilbijartina serokatiya Emrîka de. Dibêjin dîrasatê dinyayê hemû dibêjin ser Emrîkana dikeve merhelet sebat de. Siyaseta wê ya xaricî a ji derve dikeve înkîmaş tê de çêdibe, divegere di wed'ê xwe yê hindir û ji ber ku bi xwe ve mijûl dibe ka kîja partî ji wana ê cumhurî an jî demokratî wê bi ser bikeve û her yekê ji xwe re karê xwe dikevêne. Pê pê mijûl dibin tiştê ji derve dibine ne ne sereke yanî sanewî dibin a a muhim a daxilî ye. Ême em kurd Em ê çawa xwe bibînin, çawa xwe bikin kêşa ji va dewleta re, çawa siyaseta xwe guncaw bikin bi rengekî eziyeta kêm û xwe xwe bikine şirîkê Sûriya nû bi rengê çareseriyê û biryarên yanî guncaw bê bi nav biryarê navdewletî de. Em wek Encûmena Kurdî û PYD hetanî niha PYD li ser erdê desthilat û komek qurbanî dana, hijmareke gelekî mezin daye. Tu muqarene bikê bi grûpê çekdar di hundir wê Sûriya de navê xwe dikin Cêşil Hur an Cêşi çi bê yanî bi çi rengî deh deh şehîd nedane. Taban lahiqen di Efrînê wana de bûne çete û bûne xerab û bûne mucrim yanî ne nema navê wa lê dibê şehîd e di gomana min de yanî ev e. Hêzê wa yê siyasî ê di opozisyonê de cihê xwe girtine va grûpê çekdar bi kar tênin weke hêzekî li ser erdê û şert û mercê xwe di mujteme'ê dewlî re pêk tênin û li ser Sûriya bi tevayî pêk tênin. Ême em wek Kurd 12000 şehîd PYD dibêjin me daye. Li min bi cûre qew Dêra Zorê ew ne, bê goman rast e û cihê rêz û îhtîramê û teqdîrê ye, xûna şehîd e û her dilopek ji teliya hine însanekî kurdê an keçeke kurdê ye. Lê me ev ev kaxeta gelekî bihêz û hem li ber destê El Tehalif El Duwelî yanî dişuxulin û kar dikin yanî. Baxoz rizgar kirin ji DAIŞ a'ta. Irhabî û tîrol di dinyayê de bi xwîna keç û kurê Kurd rizgar bûye û şikestiye DAIŞ, hetanî niha neketiye berjewendiya Kurdî de. Hetanî niha mixabin yanî. Ne di siyasetê de me kariye em bi kar bênin û ne ser erdê jî Hebûna me ya siyasî, hebûna Encûmena Kurdî ya Siyasî di nav opozisyonê û di mehafilê dewlî de PYD'ê nikariye bi kar bêne. Her yek, her terefek dixwaze li êdî xira bike. Niha civatê talîgo çêbûn bi serperiştiya Amerîkana wesatetê di nav wa de dike û gihana qûnaxek derbas kirin, nerîna siyasî li hev kirin, noxwendina siyasî bû yek li hevdû kirin. Lê li erdê hetanî niha Em metirsiya miletê Kurd ji ji nakokiyê di nav hêzên siyasiyê Kurdî de ne. Wate mamoste Cihan di vir de mixabin yanî di vê pirsek di vir de. Mamoste Elî Brahîm got ku divê em li gorî xwe bixine li gorî berjewend meşrûê Amerîkî. Yanî Kurd xwe bigihêne wê astê ku li gorî wî meşrûê bê tevî wî meşrûî bê. Tu dibêjî heta niha Kurd ne weke di wata gotina te ne di wî astî de ye. Belê. Baş e ez ê vegerime ême ser Kobanê. Pirsa mijara herî serek e. Amerîkî niha xuya ye di ku dê de ne hêzê wan. Donald Trump bi eşkere dibêje em naftê diparêzin. Yanî cihê naftê xuya ne, bîrê naftê xuya ne li ku derê ne hinek navçeyê kurdî ne hinek navçeyê erebî jî li xwe girtine. Rûsya wan niha vedikişê. Te got alûgorê bi cihê xwe dike diguharê cihê hêzên leşkerê xwe. Bes ew guhartina ku dike ji nîşkê ve 500 alavê leşkerî Ji gundewarê Eyn Îsa û Til Temir werê vekişandin, ev ne guhartina hêzê yanî ne îadet întişar e em bêjin bi erebî. Rûsya vedikişê, Amerîka meşrûê wê Kubanê li xwe girê yan ne? Yanî ev tehalfa ku çêbû îadet îtîbar ji meşrûê xwe re yê Kubanê jî biparêzê li gorî wî meşrûî yan jî Rûsya wê vekişê, Amerîka wê Li cihê xwe bimêne ji ber te bi xwe amaje pê kir te got dema ku dibê demê întîxabata siyaseta Amerîkî ya ji derve enkîmaş pê re çêdibê dimêne sekinî cemdandinek tê de çêdibê. Yanî di vir de Kobanê niha bûye çi sahek? Ême metirsî di ku de ye kekê Zinar? Bazar li ser Idlib dibe. Bazar di nav Rûsa û Tirka de û Amerîkan e. Amerîkan tevî ku li Idlib tune ne ala esas yanî. Bazar li wê derê metirsiya kurdî çi ye? Siyaseta kurdî ji çi ditirsê? Cehda kurdî çi ditirsê? Muqayede çêbibe wek çawa li Efrînê û Ğûta wilo wilo diyar bû ino bi hev hatine guhertin li wê dê tenazul kirin li vê dê beramberî wê qelenê wê ev bû. Metirsî ino li Idlibê tesfiyat yanî teswiyat çêbibin û qelenê wê Tirkiye li cîna dî dawê bike. Ev berçav, halê hazir berçav, Eyn Îsa û Kobanî di xetê de. Ê me ez wek insana Kurd tevî ku hikûmeta PYD'ê li Eyn Îsa ye, merkeza rêveberiya wê li wê derê ye, ji Amûdê neqlî wir kirine, ji par ve yanî mesela ew kirine. Bes ez nabînim Eyn Îsa cihê Mixabiniyê ye li cem me illa niha di hala siyasiya mueqed de a ku heye yanî. Kobanî cihê metirsî û xeterê ye yanî. Heger rêkeftine nehênî çê bibin di nav wana de bes dîsa ez dibêjim ez dilê xwe dikime cih de weke kurdekî, çavdêrekî siyasî, Emrîkan gulopa kesk nedine Tirkiya û Rûsa Ti cara tiştekî wilo bi serî nabê. Naçe serî ebed. Nabê. Nabê ji ber proja Emrîkî mixabin teban em hetanî niha weke Kurd û ez bawer dikim dewletê mezin û Îtîhad Ewropî jî nizanin proja Emrîkî di Sûriya de çi ye. Axir tesrîh, cara talî, dawî tesrîh ser zimanê Cifrî derket, dibêje em di Sûriya de ne guhertina rejîmê dixwazin. Em dixwazin ew ê xwe biguherê, silûkê xwe biguherê yanî. Bi rastî dimênê cihê yanî cihê dilsariyê li cem xelkê çêdibê. Ev qas Tevgera gotîtikê û piştgêriya gotîtikê û tehalifek dewlî te çê kiriye, rast e dibêjê. Meselen tiştê sereke û xuyayî li siyaseta Amerîkî de şikestina DAIŞ û nemana DAIŞ e. Eve yek. Eve yek. A di duwa vekişandina hêzê Îran wek hêz. Ji hundir wê Sûriye, ser xaka Sûrî divê Îran nemêne û kesê pê ve girêdayî divê nemênin. A sisêya Çarekseriya siyasî a li gor biryarê navdewletî û Encûmena Meclis Emn Dewlî e ku standine û Umam Mutehîda standine, li gor wê ne çareserî çêbibe, ne guhertina nîzamê ye. Ê me em weke Kurd mesleha me di kû de ye, em li kû de bipirsin. Ez dîsa ez vêna vê nuqtê dobare dikim. A di rehetiyê li cem cehda Kurdî çêkê û miletê Kurd çêdikê yekrêziya û yekhelwesta Kurdî. Yekrêzî û yekhelwest. Ez nabênim rêxistinî weke hev du bêjin an weke hev bin yanî û û guncaw bin bi li gor biryarê navdewletî û xwe bikine beşek ji proja Emerîkî ya ku em nizanin çi ye mixabin. Hetanî niha ji xeyrî tiştê ku dine xuyakirin sê tiştê sereke ne min gotita bes hatina wa, vekişandina wa, dîsa vegera wa û li carna ew dewriyatê wa û rosa li hev rast tên li Kêşikê û li filan gundî li Girqehfik û li ser rêya Dêrikê û weke weke du gundiya dikevine qirka hevdû de xebera dibêjine hevdû bi zimanekî ne şêrîn bi hev re diaxifin yanî ev ne ne mistewa va dewleta ye bi rastî wilo gelekî sivik dibin erzan dibin ev dewlet mirov çavekî mestir wilo li wa dimeyzênê Hatine wed'ê Sûriya çawa di rehetiyê li cem miletê Sûrî çê bikin ino em nahêlin te'del webe. Rûsya dibêje dê ehlê dêrnê em hatine vê derê ji bo em nehêlin Tirk êrîşî we bikin. Li dereke dî ew cêşê Tirkî bi hev re îşna dikin û muraqebê dikin, dewriyatê muşterek ew dikin. Ev dewlet ê ji wa tê xwestin hêviyê ku Kurd û xeyrî Kurd û pêkhatiyê Sûrî bi tevayî li ser wa ava dikin ne ev in hatine li gunda bigerin û ewna bikin. Gereke di rehetiyê çê bikin, çareserî çê nabê di hundir wê Sûriya de. Ku her kes Sûrî, her pêkhatîkî Sûrî, miletê Sûrî pê nehsê ino xwediyê Sûrî ye û şirîkê Sûrî ye û pêşeroja wî dilrehetiyê çêbikê mana wî li Sûriye. Ne wa bê hîç kesek cihê xwe nabînê di Sûriye Baş e mamoste Cedan dest xweş. Mamoste Elî Şêxo te di gotina xwe de ji dawîn gotina te dest pê bikim te got ku projeya Amerîkî Rojhilatê Çemê Feratê Di vir de Rûsya, Îran, Tirkiye wê karibin wê meşrûê Amerîkî ji nav bibin. Bi nerîna te sînaryoyê herî nêzîk ji rewşa Kobanê re ya pêşerojê re wê çi bê? Ez dibêm ev bêdengiya bêdengiya Amerîka li ser ev tiştê ku niha tê geftogo kirin di mabêne va her sê dewletan de Deng heye? Belê Keremka. Belê berdewam be. Ev ev bêdengiya ku bêdeng dimînê li hamber ev kiryanê han û ev biryarê yanî kiryarê devera Kobanê de çêdibin û beryarê ku Esetana standî bêdeng dimînê ji veva xuya dike ku Emrîka xwedî meşrûê xwe yî neftê ye di devera neftê tenê de, ne di deverekî din de. Ji ber vî awayî jî li ber ev tevgerê hane ku îro têne kirin bêdeng dimînê û helwesta wana ne zelal e, lê ême wek wekî Kurd, wek kesê hanî pêvajoye ev projeya siyasî dikin, yanî partiyê me yê Kurdî, serkirdeyê me yê Kurdî Çima ta îro tê negihîştine ku projeya Emrîkî cografya wê heta kê derê ye, neqş û nîgara we heta kê kê derê ye? Çima em ta heta îro em nizan pêşeroja me çima ne zelal e? Bi her hal wextê ku ew her sê teref îtîfaqiyekê çê çê dikin li mebesta wan jî her Kurd in û her mafê Kurdan divê ku negê Baş e mamoste Elî, mamoste Elî Şexo pirsek pirsek cûda. Kurd divê çi bike heta ku meşrûê Amerîkî zan be yanî bikeve meşrûê de Kurd çi çi jê tê xwestin? Erkî wî çi ye heta ku bikeve wî meşrûê ku behs dike Kurd nizanê nizanê wî meşrûê. Kurd divê çi bike heta wî meşrûê bizanibê? Ev projeya nêzikbûna Kurdî îro divê di destpêkê de çareser bibiya û em yek helwest biya û me li dostekî xwe bigeriyana û me digel wana ev projeya biparêzta ji bo em karibiyana îro em piştî nedeh salan em gihîştine warekî warekî winda ji ber ku me bingeh ji xwe re daneanî wek helwestekî Kurdî û wek projeyekî kurdî hev hevbeş, wek lêvegereke kurdî me nikan bo ava bikira, em gihiştine vê astê û ev dewletane jî her her kesekî projeyê xwe geftûgo kirine û gihiştine astekê dizanin wê çi karî bikin pêşerojê de û Emrîka jî zanê çi bike û û di vera wan û Emêrka de problem tune ne li ser. Projeya Emerîkî deverê de. Ji ber vî awayî her tu dibînî Emerîka îşê xwe ji dervayî devera niftê nayînê. Sînaryo, sînaryo mamosta Elî Şêxo, sînaryoyê herî nêzîk ji Kobanê re, sînaryoyê ku berçav li gorî pêşveçûnên ser erdê, çi sînaryo tê pêşbînîkirin ji bo Kobanê? Gelo wê di bazara de were firotin yan na? Ez dibê ev niha bes fişareke wekû min destpêkê de gotî fişareke di ser vê projeya ku nêzikê hevdu bûne Kurdê me îro û li ser Emrîka ye divê ku Emrîka yanî proje fere neke ji wanî bêhtir ji devera neftê bêhtir fere neke ya dên fişareke li ser Başûrê Kurdistanê û li ser Kek Serok Mesûd Barzanî ku destê xwe ji vê piştgirî bikişînê û va projeya nerê sêrê projeya yekhelwesta Kurdî. Ji ber vî awayî ême em dibînin gelekî xelek li dora me teng bû û ew daxwazê ku em tê de difikiriyan îro gelekî dûrî me ne û çi karibin deverê de bikin wellahî tiştekî yanî dûrî fikrê me tune ne û her rojê jî tiştek çêdibin dervayî dervayî yanî ramanê me ne ku ev tiştana çêbibin. Lê ez yanî teweqe nakim ne di wê bîr û bawerî de me ku destî xwe bidine ser Kobanî wekî Efrînê û projeyekî nih di deverê de çêbibe Problema me kî wekî Efrînê de deverê de çi bê ew yanî heta ne li salihê Emerîka ne ku devera Kobanî jî bi dest Tirkî ke. Baş e Mamosta Elî Brahîm ez ê berê xwe bidime cem te. Ez bes mulahezek biçûk bibêjim yanî eger. Baş e Mamosta Elî Brahîm bes deqekê raweste bikirim ke Mamosta Cedan. Li Kobanî ê tişta ku dilê xelkê dikeve xelk dikeve qeleqê de û ne cihê ne dilrehetiyê ye li cem wan e anha wextê mûsim e. Mûsimê wana ji watê standin û dizîn rêya bigihêne nîzamê û li wir mûsimê xwe bifiroşin rê lê hatiye girtin. Ticaril Hurûb di hundir wê Kobanî de ê go xûna xelkê dimjin, metirsiya çê dikin ji bo her kesekî bi lez mûsimê xwe ji nav lepê wana derxin bi heme ewê xwe genime û ceya û û ê wekî dîtirkê ne jî çi tiştê heyî Anha bi bihakî erzan, bi perekî erzan ji xelkê distênin. Evna îşê Tirkiya û pîlanê xelkê, pîlanê dewleta jê nîne. Divê îdara bi Kobanî niha dikê ke PYD ye, PYD di rehetiyê li cem xelkê çêbikê, neherê niha divê di vî wextî de zilmê li xelkê bikê, mûsimê wana belaş wa bistênê bi pere ne kêm, Û û herê jî hilmeta çê bike, xorta bigire bibe leşkeriya neçar û zarokêk biçûk 12 salî wa ji malê wana, ji nav dê û bavê wana bidizê û bibe niha perwerdê û çekdariyê û nizanim çi bike. Divê divê berê xwe bide miletê xwe. Divê belê xwe bide tevgera siyasî A ku di rehetiyê li cem miletê Kurd çê dike ev e, berî pîlanê dewlet e. Ez ti carex bi xêrê ji Tirkiye hêviyê û gomana nabînim û ji Emrîka ji Îranê nabînim heta ji Rûsya Emrîka ne bes em neçar in bi dewletê zilhêz û mezin re alîkar bin û teamilê bikin û qebûl bikin wana ji ber ew in wekîlê Xwedê li erdê ê ku mileta diperçiqênin û ê ku mileta bi ser dixin. Hêviya me ew e ku em karibin Guncaw bikin proja xwe li gel proja Emrîkî heta ku em werine parastin dijmina û kesê xirab û dagîrkerê Kurdistanê û em karibin cihê xwe di Sûriya nû de bibînin. Ê me ez dibêjim ya ku di rehetiyê cem miletê Kurd çêdike ev e ne pîlanê dewleta wan e. Sînaryoya Efrînê dubare biya ne Efrîn Serêkaniyê Na na Kêspî ebeden Kobanê. ez dibêjim Kobanî parastiye niha ne wextê ku hilmetê çekdar çêbibin û dagîrkirin çêbibe Niha ji wextê deverê din. pêşerojê de. Di pêşerojê de ne ez nizanim bes a niha tiştek tune ye. Ti zirûf û ti alav û berçav tiştekî xuya nîne ku Tirkiye wê Kobanî dagîr bike. Hîç tiştekî wilo tune ye. Divê xelkê me dilrehet bê. Ev nîne bes ne mana wê ne em distê xwe dêne ser hevdû û em îtîfaqa kurdî û yekrêziya kurdî û yekhelwesta kurdî bi şûn de bidine ji ber ku dilê me cih de ye Amerîka nahêlî wilo çêbibê. Em bi lez vêna jî bimeşênin. Û em bi lez bi Amerîkana de jî dextê bikin û dewletên zilhêz wana û em bi lez bidine xuyakirin bi em bi Tirka wana re jî ino em wek miletekî sivîl û medenî û mafê xwe dixwazin. Em doza mafê xwe dikin. Em ne doza hilweşandina Tirkiye an jî Erdogan an xeyrî wîna dikin. Dijminê me. û mafê me û hundir di hundir wê Sûriya de ne ji derveyî Sûriya ye. Divê em helwesta Kurdî serrast bikin, çêtir e ku em dijminan xwe zêde bikin. Ya herî girîng niha Kobanê ne di metirsiyê de ye. Evet ez ê me hîç tiştek metirsî ser Kobanî û miletê Kobanî tune ye. Mamosta Elî Brahîm heman pirsiyar, Sînaryoya Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî wê li Kobanê dubare bibe yan Kobanê parastiya? Belê yanî her ez jî wekû nêzîkî kak Cid'an difikirim yanî hizir dikim yanî kekê Zinar heger ti behsa gefan bikî li ser deverên kurdî ez dibêjim devera kurdî hemî di bin gefan de ye lê şert û mercên ku gef li ser çê dibin heger me şert û mercan xwe xelas kir di baweriya min de gef li ser her deverekê yanî kêm dibin yanî Ew proja ku îro di neqeba Encûmena Niştimaniya Kurdî û aliyê dîn de ye, yanî li xwe digire ew şert û mercana kêm bike li hemî deveran ji bo ku gef li ser vê deverê kêm bibin. Yanî heger tu Kobanê bikî meydana şerekî li dijî dewleteke cîran, wê bi hetmî gef li ser vê deverê jî hebine, wê li ser Qamişlê jî hebine, wê li ser Dêrikê jî hebine. Lê gava tu Kobanî wekû procakî netewî Sûrî di hundir da jî procê Kurdî hebe, tu mafê xwe bixwazî, Di baweriya min de gef û yanî wê tiştên ku em di hizra me de ku biqewimin wê kêm bibine yanî tenê wê çawa ku li va deverê dî jî çêbûye me şert û merc ji wa ji wa gefa re xweş kiriye, me meydan xweş kiriye, me rê xweş kiriye heya ev tiştana bi serê wî xelkî de hatine qewimandin yanî gava te meydana şer ji aliyekî kurdî waniye ser sînorê dewletekê wê çaxê te şert û merc ji me re xweş kiriye te rê xweş kiriye ku ev tişta biqewimê. Ê me di baweriya me de wek Encûmena Niştimaniya Kurdî dibê yanî têkiliyên me bi dewletên cîranên Sûriyê re têkilîne xweş bê. Ti carî saha me yanî li bajarên me ya deverên me nebe deverekî bilwekalê, şerekî bilwekalê ya bi di va devera de bikin bi dewletekî cîran re. Yanî gefên li ser me tenê em ji xwe ji wan şert û mercan xelas kin yanî. Yanî tenê yanî ew hicetê ku heger em derxînin wê çaxê em dikarin aliyê kurdî bêjin me qazancek kiriye. Lê careke dîn em vegerin û careke dîn wê zûhfiriyeta berê ku em li ser sînorê sînorê dewleteke cîran yanî em şerekî dîn hûnne meydanê ew şere ne şerê Sûriya bê ne di bercewendiya xelkê Sûrî de be ne di bercewendiya Kurdan bê baweriya min de wê gef ne tenê li wir hebine yanî wê gef heta Sêmalka jî hebine ku li xwe bigirin yanî. Di baweriya me de projeyek kurdî em ne ne li dijî kesî ye wekû encûmanê dixwaze têkîliyên me wekû ku em encûman dibînin dibê têkîliyên me bi halî hemî aliyan re xweş bin, hemî dewletên cîran re xweş bin, ti carî meydana me nebe meydana şerekî bi dewletekî cîran re, ev jî wê îstîqrarekê wê Pişkandinekê çê yanî ê min ez nabînim Kobanî di metirsiyê de wekû kev cida dibînê tenê belkî lê heger yanî em nikanibin va şert û merca ji nav xwe rakin tenê metirsî hebe ku dorpêçkirinek ji Kobanê re hebe yanî Kobanê dorpêç bikin yanî ez nabînim yanî ew zemîna heye ku carek din koçbarkirineke bi sedê hezaran çê bibe yanî Kobanê nêzîkî 500,000 hatê daye. Yanî di careke dîn wê ew şert û merca hebe ku koçberkirî çêbibe û biçine devereke dîn ez wê hinekî dûr dibînim. Lê tenê li me ji me çi tê xwestin kekê Zinar? Ji me tê xwestin ku em va heya ku va proja me rûnê, proja aliyên kurdî rûnê ku proja kurdên Sûrî em li xwe bigirê. Yanî ev proja ne proja deverekê dîn bê, ne şerê deverekê dîn bê, projake kurdan mafê kurdê Sûrî li xwe bigirê. Heger tu ji bo wî projeyeke dîn di nav Kurdên Sûrî de li li kolanên Qamişlî û li Kobanê di baweriya min de wê metirsî li ser her deverekê. Gelek spas ji bo yê birêz Elî Şêxo nivîskar û çalakvanê sivîl û gelek spas ji bo yê birêz Cedan Elî siyasetmedarê Kurd û gelek spas ji bo yê birêz Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku hûn gel min bûn temaşevanê ja gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.